Yalçın Küçük, Mamosey Öcalan'ın teorisyeni PKK, Beşe Siyemin. Yalçın Küçük çava xwekişan da nava PKK'da. Arras Yalçın Küçük, li sala 1989 da çav be Abdullah Öcalan rêberê zindanîkirî yê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dikeve, lêbelê di vê demê da têkiliyekê Kurd di navbera wan da nebû. Küçük baş dîtina Öcalan di rojnameya PKK a bi navê Yeni Ülke yanî Welatê Nû dest bi parvekirina hizr û nivîsînên xwe dike ta ku bikare bandora xwe li ser serkirdeyatî û alîgirên PKK durist bike. Hinek ji kadroyên kevin yên PKK dibêjin ku di vê demê da têkiliya di navbera Öcalan û Küçük bi tenê beriya telefonê bûye. Ew yêke dide diyarkirin ku ev têkiliya di wê astê da nebû. Yalçın Küçük bikare wekî ew pê hatiye erkdarkirin karê xwe encam bide û armanca xwe bicî bîne. Ji ber vê yekî Yalçın Küçük pêwîstî bi têkiliyekî kültûr bû lewman neçar dibe biçe Ewropayê û li vir bixebite. Yalçın Küçük di qonaxên herî dijwar û pir zehmet da ku girtina nivîskar û rexnegirên dewletê tê da giha bû astekî herî bilind Tirkiye bi cih nehêlav û li sala 1990 da jinek ku xwedî kerxaneyê yanî genel ev bû li Tirkiye bû yekem kez li ser asta Tirkiye ku bacê bide dewletê Yalçın Küçük ev yek protesto kir bi vê bahaneyê Tirkiye bi cih bihêlav diçe Fransayê. Ya rast ev yek bi tenê bahaneyek bû ji bo ku xwepêtir nêzîkî PKK Öcalan bike. Her wiha ta ku bikare kontrolê li ser ragihandina PKK bike. Biçûna Ewropayê Küçük karî têkiliya xwe digel sazî û rêxistinên Kurdî xurt bike. Paşan daxwaz kir ku bi Öcalan bicive ev bû ku li sala 1994 diçe Şamê li vir digel Öcalan têkiliyên herî xurt dirist dike. Li vir qonaxekê din ji têkiliyên di navbera mamoste û xwendekar da dirist dibe. Têkiliyekê wiha xurt ku di navbera tu xwendekar û mamosteyekî dî da cîhanê da nebûye û nabe. Yalçın Küçük li Şamê diçî fêrgeha nabendiya PKK û li vir hevdîtinê digel Öcalan pêkîne û reportajên medyayî digel da saz dike. Paşan Küçük bi karê perwerdekirina kadroyên PKK radibe. Öcalan di vê demê da Küçük bi mamosteyê xwe bang dike. Küçük jî Öcalan bi serokê birêz û birayê min û serokê bang dikir. Küçük li sala 1995 da di amadekirina rapora Kongreya PKK da rola xwe dileyîze di vê qonaxê da Yalçın Küçük digel Bilge Su ku hunermendeke şanogereke Tirk bû. Dihate gotin ku yara Küçük e û digel xwe da birbû Şamê. Her wiha digel Elî Heyder Cilesun ku kesekî sivîl e şanoyekê dirist dikin. Di vê şanoyê da Bilge Su bi rola Tansu Çiller Serokwezîrê Tirkiye a wê demê radibe. Di vê şanoyê da hat nîşandan ku bi tu awayî Öcalan serkeftinê li ser Çillerê diîne. Li Tirkiye hinde grubên xwedî hizrên cuda hebû. Gruba Küçük li dijî Tansu Çiller bû û her tim ji ber babet û pirzgirêkên navxwe yên Tirkiye li dijî hev şer dikirin. Têkiliya Yalçın Küçük û Öcalan wekî têkiliya du hevalan bû. Nêzîkatiya Öcalan bi Küçük bêhtir bû ji nêzîkatiya Öcalan bi kadroyên wî ve. Küçük baş ku ji Şamê derdikeve diçe Belçîkayê û di TVya PKK'ya bi navê Met TV heftiyekê carek programekî pêşkêş dike û hin caran Öcalan jî beşdarî vê programê dike. Di bernameya xwe da li ser ekranê TVyê PKK da Küçük dibêje Atatürk firokevanekî çeleng bû. Lêbelê di dîroka Kurdan da Öcalan firokevanê pir baştir e. Ew kariye bizava Kurdan li qonaxekî pir zehmet derbasî vê qonaxê bike û berdewam pesna Öcalan dike. Bi awayekî wiha ku hin caran kesiyetiya Öcalan ji mirovekî bilindtir kiriye. Öcalan bi xwe mirovekî jîr e û bûyeran fêm dike. Lêbelê Yalçın Küçük ew bilindtir kiriye. Küçük pirtûkeke li ser zaroketiya Öcalan dinivîsandiye û bi navê çîroka vejîn. Küçük di vê pirtûka xwe da reportajên digel Öcalan belav kirine. Li sala 1990 de ev pirtûk li Tirkiye tê parvekirin. Pêdivî bû Tirkiye rê bi parvekirina vê pirtûkê nedaba. Lêbelê ev pirtûk li hemû pirtûkxaneyên Tirkiye bi giştî û pirtûkxaneyên Kurdistana Bakur de bi taybetî dihat dîtin. Küçük di vê pirtûkê da Öcalan wekî senterekî dîroka Kurdan nasandiye. Küçük di vê pirtûkê da wiha dibêje. Öcalan di serî Kurdan da gulabe dike. Öcalan
دمشق کردان دا بخچه گلایه اوجلان لزاروکاتیا خدا قهرمانه کی کردایه هیبتمندین اوجلان به همپانه اوجلان دیروکا کردان پیش تیخه و کرد به اوجلان به پیش بکوین حیاوی دمی جداما پکی که بحث دیروکا خود کرد بحث سرهلدان پیشی خود کرد و دگوت او موالی سنواز سرهلدانانه پاش سال نوتان دا او یک به تمامی گوهاری و گوت مجی صفری دست بکریه آر راست یالچین کچک او نیرینه لجم پکی که درست کریه جبر کو او سرهلدان لکردستان هاتی انجام داین لسر اساسا کردستانی بوینه بون و شیخان سرکرداتیا وی سرهلدانی دکر کچک وها پکی که تیگهان کو او بزاو شورشین کردان هر همیان تو واته که خو نینه او پکی که بزاوه که کو دیروکا کردان جی صفری دست بکریه و پکی که دیروکا کردان درست دکه یا راست او یک لجم پکی که بخو بوی راستی که حاشا هل نگر او بخوجی دبیجین ام پیتر نیزی که چپین ترکیه نه کو دوی دمیدا دeniz gezmiş و ماهیر çayan serokatiya wan dikir bi awayekî Türkiye biriya küçük PKK ji dîroka Kurdan veqetan. Yalçın Küçük li Avrupayê kesatiyên Kurdan kirin armanc û navbera wan û PKK têkupêk da. Mînak li ser wan kesatiyan zêde ne. Mîna Yaşar Xaya Serhal Bucak. Ku li dijî wan nivîsandin û parve dikirin û rêgirî li wan kir beşdarî bernameyên Met TV'ye bibe وها او کس دان ناساندن کو او بتنی جبوی پره دیگر پکیک دنه و او دوی پیلان خدا سرکوتی شیات تیکیلیا اوجلان بوان و روشنبیران را نهیله